Xwişk û birayan, cara da bên li gundekî filan pîrejine çav pîs e. Yanî pîrejnek têda bû. An du. Ema hevro yanî lil esef maşallah gelek wê zor bûyne. Û ne bes pîrejin. Cihêr hesûdî çimku hesûdî wa zor bûy, bize çavîş wê zor bûy. Çavlêdaniş wa zor bûy. Û çav heq e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermî el eynu heq. Çav lêdan heq û çi li Sahih Muslim de hate. Heqîqetî wa hey bebê emrê Xudêş nabît. Û çi sihrê bebê emrê Xudê nabît. Bes imtihan e. Xudê Teala danaye her de imtihan e li bo me. Kes hesûdî be kes danebet. Hesûdî wa zor bûy bide çavîş wê zor bûy. Bêca we baş e me bizanî mewzûekey ke çi tişt e ew însan parêzît li çave we çi ba we baş e însan dest pê bigirît ku Xudê Teala biparêzît li çavê pîs û çavê xerab. Hemû sebebê evê hindêş hesûdiyê xoşviyane dinyayê. Hevro alemê berê xwe dayê dinyayê bi zorî. Li ber hindê hesûdî zor bû, çavî zor bû.